Rojek ji jiyana Mîrza Têkûz. Roj baş Birqonek xanim, çi rojeke xweş e. Roj baş Mîrza Têkûz, bi rastî jî rojek xweş e, rast e ha. Roj baş Narîn xanim. Ji te re jî roj baş Mîrza Têkûz. Mîrza Têkûz mirovekî navdar e, ne wisa? Rojek xweş e Mîrza Hêrso, ne wisa? Xweş e? Min bala xwe nedaye. Çima? Hela tenê li ezmana şîn binêre. Ez tiştên şîn hez nakim. 2001, Çawa yî Mîrza Qure? 2002, 2003, 2004 çi dest li hev kirin Mîrza Têkûz. Mîrza Qure tu baş î? Te xwe neêşand? Na na ez ne baş im dest ji min berde. Bimîne di xweşiyê de Mîrza Qure. Ev Mîrza Têkûz çi yekî axmax e, her dem bi kêf e. Ev yeka jî meriya aciz dike. Ez jî bi te re me Mîrza Qure. Mirov nikare her dem bi kêf be. Divê em tiştekî bînin serê wî. Ka em baş derbarê vê yekê de bifikirin. Tu rast dibêjî Mîrza Hêrso. Ez bawer im em dikarin ramaneke delal peyda kin da ku belakê bîne serê wî. Mala Mîrza Têkûz gelekî sererast e. Her tiştê wî di cihê xwe de ye. Hema wek Mîrza Têkûz e. Her tiştê wî di cî de ye. Aha. Çima tu ewqasî bêhal xuya dikî Mîrza Pintî? Ez jî nizanim. Spas Mîrza Têkûz. Çi şanseke xirab be, tişt nabe. Ji xwe em dev jê bernadin. Piştî ku Mîrza Têkûz tişt kirîn, xwest vegere malê, lê. Wey rebeno, kifşe birçî ye. Ne xem e, hêk li ba min mane. Bawer nakim. Ha, ev ê carê nafilite. Mîrze Hêrso, baba şînkê vêxe. Aha, aha, tiştekî ku wê hêrs bike vê dinyayê de tune ye. Xuya ye pirtûka Mîrza Têkûz gelekî balkêş e. Vê kambaxa hanê bemrîne. Bireve. Ay, ay, zû bike. Lawê xalê ez te re dibêjim. Tiştekî bike. Zû an tê poşman bibî. De bêdeng be tu jî. Ev kişkira min te bû. Ay, ay, ay. De. Çawa ket serê we hûn derbasî baxçeya min bibin? Gelî xwişkibiran, ez pir kêfxweş im vê xelata mirovheziyê bidim Mîrze Têkûz, ji ber ku vî Mîrze Qurre û Mîrze Hêrso ji xeteriyê filitan. Mîrze Têkûz biaxive! Spas ji we re. Ez bawer im Mîrza Qura û Mîrza Hêrso jî di wê baweriyê de ne ku kesên têkûz di dinyayê de tune ne.